سەدەیە بیستێ ji bo du gelên Kurd û cihî pêk hatibû ji xewneke hevbeş û du çîrokên temam cuda bûn. Coyî gelekê bê axuwelat û pirşûbelav bûn di cîhanê de Kurd jî xwedî axeka mezin li Rojhilata navîn. Her du gelek xewin hevbeş hebûn. Xewna durustkirina dewletê. Lê ev du gelê di sedeya bîstê de du çîrok û du dîrokên temam cuda tomar kirin. Gelek bê axuwelat çîroka serkeftinê tomar kir û bo xwedî dewleteka bihêz û pêşkeftiya İsraîl. Gelek xwedî ax jî zêdebarî wê yekê sedeya bîstê bi şer derbas kir. Lê heya niha jî digel be nemakarî dewletê durust bikin û di niha jî de dilê wan bi wê yekê xweş e ku dewleta İsraîl take dewleta bi eşkera piştevaniya durustbûna dewleta Kurdî dike. Li bir pirsiyar ew bûçî cihiyan serkeftin û Kurd li cihê xwe da veman. Renge berseva vê pirsiyarê gelek giran nebe. Sala 1895 nivîser û rojnamevanekê cihî bi navê Theodor Herzl kitêbek nivîsî bi navê dewleta cihiyan. Herzl dê kitêba xwe da tenê yek rê li hember cihiyan danabû. Ji bo dawî anîn bê nihametiyan ev jî çêkirina dewletê bû. Sala 1897 li bajarê Bazila Swîsra yekemîn kongrê cihiyan bi navê Kongreya Zayonîzm hat girêdan û Herzl bû serokê bizûtneweya Zayonîzm dê kongreyê de sê biryarên giring dan. Êkem bizavdan ji bo misogerkirina piştevaniya nêvdewletî ji bo durustkirina dewletê. Duem, durustkirina sindoqeka derayî ji bo kirîna zeviyan li wan deverên ku biryare dewletê de bête durustkirin. Sêyem, handana cihiyan ji bo koçkirin û durustkirina orduga û xaniyan ji bo an li piştî kongreyê Bazil endamên bizûtneweya Zayonîzm li tevaya cihanê de bizavên xwe ji bo çêkirina dewleta İsraîl xistine ger. Herzl dê razîbûna Osmaniyan bi dest anî ji bo kirîna beşekî zeviyên Falastînê û koçkirina dan hezar cihiyan ji bo Falastîn. Piştî Herzl zanayekî kîmyayê cihiyan bi navê Haim Weizmann rolekê mezin dît di bizûtnewa Zayonî de. Haim Weizmann li ser demê şerê cihanê yekem da madeyeka kîmyayî dît ku bandorên mezin hebûn li ser durustkirina çek û teqemeniyan da. Li gorî jêderên dîrokî demekî Balfour wezîrê derveyê wî çaxê Brêtana bi Weizmannî gotiye hikûmeta Brêtanya berhev e dîtina zanistiyê bi bihayekê giranbiha bikire. Weizmann red kir. Balfour dûra kursiyeka civata Lordana Brîtanî pêşkêş kir. Weizmannî ew yek jî red kir û got tenê ek tiş li Brêtanya dixwaze. Falastîn dixwaze bû cihiyan. Brêtanya bi pêşniyaza Weizmann razî bû di beyannameyekê de ku beyannameya Balfour berniyasa Brêtanya piştevaniya xwe ji bo çêkirina welatekî ji bo cihiyan nîşan da. Piştî wê yekê beyannameya pêla koçkirina cihiyan ji bo Falastînê dest pê kir. Heya wî çaxî li sal 1948 de dewleta İsraîlê bi fermî hat ragandin. Li sal 1897 ji bo 1948 rêberên cihiyan hemû bizavek ji bo rêkxistin û yekrêzîkirina rêza pirşû belav û ji navçeya cihiyan yên hemû cîhanê de. Di demavan 5 salan de cihiyan zêdebarî wê yekê keltûrên cuda û nêrînên siyasên cuda hebûn. Lê bi hemû cudahiyan ve ji pêxemetxewna xwe de hevdû girtin. Serkirdê wan jî dewlet ji bo xwe nexwestin belkû tenê dewleteke dîmokrat li Rojhilata navîn da mezrandin. Lê çîroka Kurdan temam berûvaj e. Zêdebarî wê yekê ji sedeya bîstê de li hemû beşên Kurdistanê bi dihan şoreşên çekdarî hatine encamdan. Lê hîna jî nemakariya dewletê durust bikin. Piraniya dîroknasan jî sedemî ji bo van çend xalan vedgerînin. Êkem Kurd çend şerê dij bi dagîrkerên axaxwe kiriye hindên din jî şerê dij bi hêzên Kurdî din kiriye. Bo nimûne tu hêzeka bandoriya Kurd nebe dî jî hêzeka dina Kurd şer nekiribe. Tenanet hêzên Kurdî ji bo şikistanînê bi hevdû hewara xwe ji bo hêzên dagîrker jî biriye. Duem bizûtneweya Kurdî berûvajî ve li vînan bawerî bi hêzên xwe nebû û tu demekî bi eşkera behsa dewleta Kurdî nekirine. Yan eger behez jî kiribe bêtir ji bo muzayedên siyasî bûye. Sêm tu bizûtneweyeka Kurd nemakariya piraniya Kurdan li derdora xwe kom bike û her bizûtneweyek lê cografyeka diyarîkirî de nefûs hebe sedem jî ew be serkirdan nemakariye bi ser cudahiyên keltûrî û alî da zal bibin. 4. Piraniya bizûtneweyên Kurdî girêdayîne bi serkirdên wan ve her demekî serkirdeyê bizûtneweyek nemîne wî çaxî ew bizûtneweyê jî ji nav diçe. 5. Bizûtnewe û hezbên Kurdî lê cihê wê yekê rêzên Kurdî yek bixin li her dûrên dû da bêtir rêzên Kurdan par vekirine. Sedem jî ji bo nebûna demokrasî û hevdo qebûlkirinê vedgere. Bêkurtî û binêrîna beşek ji dîroknasan sedemê serkeftina cihiyan û şikistên Kurdan ji bo cudahiya serkirdên van du gelan vedgere. Serkirdên cihiyan tu tiştek ji bo xwe nexwestê û hemû tiştek ji bo gelê xwe kirine. Lê piraniya serkirdên Kurdan berhevin ji bo vemana xwe şerên navxwe jî bikin.